Selam aleykum dema we xweş Xwedê xweşiyê bide we silav û rêz biçûk û mezin e hemiya re. Guhdarên delal biraderên min ê ezîz xwişkên berketî û hêja. Li ser rizq ez ê hîkayekê bêjim hêvîdar im wê bi dilê we be. Rizqê me heta ku umrê me li dinyayê hebe, Xwedê ji ezel de çi yazî kiribe umrê min, mesela umrê min 80 sal yazî kirîbe, zikê vî 80 salî de Xweda rizqê min bişîne. Dendê ew rizq çi bi hesanî, çi bi zehmetî, çi bi tengasî her Xwedê rizq bişîne. Xwedê hineka feqîr dike jar hinek jî zengîn û dewlemend. Hinek dirêj hinek kin, hinek zeîf hinek qelew in. Hinek spî hinek reş in, hinek sihetlî hinek bi merez in. Hinek di kêfê de ne hinek jî di derd û kula de fetisîne. Her Xwedê rizqê wan de. Rizqê neyarê xwe jî dide û rizqê dostê xwe jî dide. Yekî ku dijmantiya Xwedê bike Xwedê rizqî wî jê nastîne. Lewra kefaletê kefîlê rizqê me Xweda ye. Guhdarên delal zilamek hebû her sal tîreka wî yanî erdekî wî hebû em bêjin wek 20 dolima. Her sal vê erdê xwe dikire genim. Wexta genimê xwe hiltanî torbê xwe dijimart têra wî 12 mehê salê genimê wî besî wî bû. Salekê genimê xwe rakir torbê xwe jimart na têra deh meha arvanê wî erzaqê wî heye têra du meha tune. Ji xwe re kete hizr û mitala gelo wê çawa be li halê min du meha ava rizqê min tune he. Hezretî Mûsa eleyhîsselam çû çiyayê Tûrûsînayê, çiyayê Tûrûsînayê li Misirê ye, hemû bi hêjîr û zeytûn in. Her pêxemberekî berê xwe daye çiyakê û Kurda jî pişta xwe bi çiya ve girê dane. Nuh jî pişta xwe bi çiyayê Cûdî ve girê da û berê xwe da çiyayê Cûdî, wek Mûsa berê xwe da çiyayê Tûrûsînayê. Goya Mûsa ji Xwedê re bêje, Eva erdê min îsal genimê min hindik hat, têra deh meha rizqê min heye, têra du meha tune wê li halê min çawa be. Pêxember qasid in, piştî şixul û karî wî qediya, ji Xwedê re goya re piştava melûm e, filan kes vê ji min dixwest. Ka hikmetê wî çi ye, bo ez jê re bêjim. Xweda ji Mûsa re got, here ji wî zilamê re bêje, di mihela wî de jineka jinbî û yetîm hene, yetîmê wê hene. Bira here ber derê wê şîvekê çêke îşev şîvê bidêkê, ku şîva xwe da ew yê jinka jinebî û yetîma, ew ê bersiva xwe cewaba xwe ji wê hilde. Mûsa hat ji mêrik re got, got Xwedê gotiye bira şîvekê çêke di mihela wê de pîreka jinbî û yeka ew keye, yeka yetîm heye, yetîmê wê heye, şîvê bira bidê kê ew ê bersiva xwe hilde. Mêrik êvarê şîveka delal çêkir da ser temsiyê bire li derê jinikê xist. Ew ê hermetê derî vekir got kerem ke birayê min tu çi dixwazî? Got xwişkê eva şîva te û zarokê te min haniye, zanim ku halê we nexweş e. Jinkê got mala te ava be, me îşev şîva xwe xwariye, zariyê min jî şîv xwarine, zariyê min razan e. Feqet jinik egît e, mêrxas e, şêr e. Ê got baş e, we şîv xwaribe, vî nanî ji min bigire vî zadî, bira bimîne sivê zarokê te bixwin. Got jinikê got tu divî kefîlê min û zariyê min heta sivê ku em ê nemirin? Got na, ez nikarim bim kefîl. Ê got piştî ku tu nabî kefîl, me îşev şîva xwe xwariye, sibê jî Xwedê kerîm e. Ev ya nan danî ber derî û giriya û got heywax li serê xwe da. Got xwarina min, erzaqa min ê deh meha heye, a du meha tune ez ketime etra wî du mehê enzem ez ê çawa îdara xwe bikim. Ev ê jin kî îşev şîv xwariye şîvayê sibê re tune divê Xwedê mezin e. Bo çi ez xemgîn im? Ez êdî xema naxwim. Me dersa xwe ji jinikê hilda. Hîkayeka balkêş e. Birayên delal. Wellahî min hê tu cara min destê xwe bilind nekiriye min negotê ya Rabbî tê min zengîn û dewlemend bikî. Lê min gotiye ya Rabbî tu siheta bedenê bidî min, te luqmek da min jî bira ew jî ji helal be. Ez dixwazim hûn daîma vê duayê ji Xwedê bixwazin û ez perîşan û şerpeze jî nebûme. Xwedê her derê de rizqekî min rû dişîne. Selam û hurmet hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Îniya we hemiya pîroz be. Roja heftê heyva heşta ye sala 2026 roja cum'ê roja îniyê. Îniya we ji dil û can pîroz dikim. Xwedê Teala me we teva sitar bike ji bela û afata. Roj baş.